Salih Îsmaîl akincekî nahya Şêladizê ye. Bo mawê sîh salan e karê wî dirûstkirina cil û bergên kurdî ye û ta niha bi hezarehan destên cil û bergên kurdî bo hawlatiyan dirûst kirîne. Sala 75ê piştî neksa 75ê heta evro ke ez dikandar im. Li 15 sala min dikana hûrdewat paşê min kire ya qumaşê jina. Li ev cara koça milyonî em çûy bo çelê û zivriye ve li notoyekî ez hatime ve min kire xeyatî. Heta evro ke bê rawistiyan ez xeyat im. Ev hawlatiye dibêjît çendîn corên cil û bergên kurdî dirust dikem û dahatê jiyana wî li ser vî karî ye. Alemê gele rexbeta se cilkê kurdî hey. Û geley new'êt qumaşê jî me yêt hey. Mişteriyê me jî xas e. Mişteriyê me yanî heta geverê û hindek evê li xaric tên xaka bo dirîn û bo firêdkeyn. Li vêrê jî heta Duhokê û Sêmêlê bi ser memîlat mîn teve. Em qedîmîn yanî ev sîh sal e ez xeyat. Her wek hatiye diyarkirin ji bilî xelkê deverê ew cil û bergên kurdî bo hawlatiyên derve jî ithinêrît û ta niha çendîn kes il defî fêrî vî karî bûyne. Dildar Arif Kursat News li nahya Şêladizê.